Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan yên bernameyê bi zelalî. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina xelekeka nî ji bernameyê hewa bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz wek ku hîn dizanin ku di vî bernameyê de bo her xelekeyekî em kesayetiyekî mêvan dikîn bo yekî ku em giftûgoyekî bikîn ser hindek babeta ku ew babete girêdayî bin bi rewşa Herêma Kurdistanê ve û girêdayî bin kesên kesanên Herêma Kurdistanê ve. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, ev rûkeme mamostayê zor hêja û doktorê zankoyê mamosta Samî Rêkanî mêvan kiriye ku mamostayê zankoye û teman dem da şilovekarê siyasî ye jî. Babetê me yê ev rûke ane ya Xwedê dê girêdayî bîtin peywendiyên herêmê û Bexda ve. Erê ev peywendiye dê heta kengî berdewam bin? Erê ev hatin û çûne dê heta kengî ya berdewam bît û heta vê gavê çi derencam nebûyne? Erê kengî dê ev xelke Êdî piştrast bîtin ku dê sîh roja carekê mûçey wergirîtin. Erê kengî dê ev xelke çavê wî namînte li hindê ka dê kengî berpirsekê Herêma Kurdistanê keremekê digel xelkî xirêket û seredana Bexda biketin bo yekê ku mûçê heyvekê firêketin. Heyvekê jî çi 20 sedê û tijiya dê jî sedê lê biriye. Em dê kengî li vê qeyrana darayî ya wisa xilas bîn ku xelkê Herêma Kurdistanê wextê serê xwe danîtin bizanîtin dê sibahî 40 xwe me zêxît û çi di berîka wî de heye. Hejmareka diya pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgû kirim kerema xwe heker hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera ser çawa. Zor zor spas. Mamosta Herêma Kurdistanê vê gavê kîş astê xwe yê yariyê de ye. Çimku vê gavê hemî tişt bûye yarî, yarî jî ya aşkira ye. Em di kîş astî de yne hember Bexda. Silav bo te û bînerê têja. Destpêkê yanî çêr bîtin bila ev qonaxa hemî gava em piştî ehdasa lê micid bîn dê hin bînî îhtîmal e wek waqe gorîne ku tu de çê bûyî tu çiye bila ev waqeekê dî û tu zê xwe tê de nakeyî ku tu her ser xewnê di berê yî dê bînî tu tiştekî dî hata te arande. Dîtina min yanî ev rike em ê qonaxeka dî veçîn her çend di Herêma Kurdistanê çimku berî Bexda Ya keftiye bin vê kêşê yanî ve çend sal e mesela mûçeyê ratibî Ekîd. ya bûdceyê yanî tesîreke geleka mezin ya jiyana xelkî kiriye mecbûrî çi rêkê dî nedîtiye berê xwe daye Bexda û Bexda yanî çêtirîn rêk e an jî rêka şemiya ku bêjin çarekirina vê kêşê dê rêka wê ve bîtin yanî hemî teqrîben heta astekê nokta sazî teslîm bûne bo vê çendê çi siyasî bin çi xelk bîtin hemî berê xwe daye vê çendê bes ya ku alem nezanîtin. Belê. Îhtîmala ve yekemîn car wî behsê neke. Her çend me îna xwe di Facebookê de jî. Temam. Yanî ev ehdasê tatiye gorîn di vî qonaxê de ya ku bi serê Bexdad têtin û ya berev qonaxeka dî ya ya metirsî çîtin ya aborî. Yanî dîtina min hêşta kesekê gelekê şerazana bîtin kîrê hatiyê tu wê nezanîtin ku ev e eke hat û çû heta eke em çîne ser Bexda ve jî ev kêşe çare bin jî hemî la razî bin jî îhtîmal e em dê careka dî Şêwekê dî tûşî qeyraneka dî ya mûçey an ya nîv mûçey dê. Yanî vê jî kûrtir bîtin. Ya ya nîv mûçey dê wîn. Vêca ya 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 matirsî ye ez yanî tê re dibînim. Xala serekî ew e heta ku tu çiye gel waqi'ê Iraqî de tu ew ê berî vê gavê destê te de jî çimku dê her ser wê îtîfaqê bî tu hemî teslîmî Bexda bikey. Û şînê ku ev waqi'e dê ser hemî ya dagirî de û dê ser Kurdistanê de jî hêtin. Û Iraq jî hemî. Êdî de çi xet Em çûn da kil keyn me kûre kir. A tu xet rec'e jî nabînin. Ew çi mesele ye? Ke em bên yanî me jil hebî de em piçek. Temam. Her çend em naçîne tefasîlê dû de. Bes xala serekî çend pêngav Iraqê tavêtî ku du ca deynê dikirî êk. Eva nuqta metirsî ye ku dê şikestina parey berdewam hêtin. Ya dîtirê wextê tu dest taviye parê îhtiyatiyê benkê ku her dewletekê yekê îhtiyat nebîtin umla wî çi naçîtin. Îdan îhtiyatê te kes destê xwe nake te îhtiyatê yê dewletê bi îtîbar ew qîmet û senga parê te meydana alemî de tê te yanî radgirîtin. Hema te destê xwe havête wê yanî hesab ke tu berev mesîrekê gelekê Tu şikestina welatê xwe diyar dikî. Yanî abortê ji binî çî de va nuqteka geleka serekî ye. Iraqê her çenda selahiyat nînin çi hikûmet destê xwe pavê newê. Bes yanî ev rike piştî va mudeyekê gelekê dirêj ev dîvçûne çimku dê çanê Iraq dê xwe ji va qeyrana xilas ket. Herê heta çi rade em Kurd serkeftî ne vê siyasetê ku ev rike em çîn hemî tiştî çîn dî Bexda çîn. Eke tu berê xwe bideyê. Êk ji xotê serekî, nuqtê serekî yê aliyatê yê rêkeftinê, miswede û meşrûekê çêkî bû, bûyên zaniya 21ê, selahiyata dite hikûmetê ku teserrufê te li Benka Merkezî biket û parê îhtiyatî. Sura xêr muşa, yani şeklekî neyê mubaşir. Tamam. Vî haletî de wextê serbixwebûna Benka Merkezî nebîtin, çunke ew Benka Merkezî îlla bi îstîftaeka çi yanî teswîteka perlemanî û şinîka şer û ew diyekê gelekî dirêj heta ku tu we dikeyî tiştekî cizekî besît tu ji wê wergirî. Berî vê gavê Adil Ebdulmehdî ya ya jê kêşay. Zor şû. Yanî ji wê rê de cizekê yê lê kêşa bû yanî muhawilekê piştîngiyê dibêjinê hêjta hatiye kêşan bes bê ku îlam serpax bîtin û ev vê gavê rêkdana wê Me'nayê dest dirêjkirin bi wê û tebîî dê te bikarînan, dê hikûmet jî xwe bi wê bi hêz têxît û serkeftinê xwe diyar ketin dê Bes çend wextek e? Aha. Pitir dê dafe hebît ku ku biçît wê bikêşîtin eke hat û çû eve kir. Yani tiştekî metirsîye ku gelek mezin e me'nayê ev dînarê me dê gelek gelek hête şikestin. Yanî mamosta tu li vêrê tiştekî dî dibêjî tu yê dibêjîye xelkî heker hat û me da hatê Kurdistanê hemî radestî Bexda kir kî dibêjî te hewe dê Bexda moçê hewe det kî dibêj te hewe dê Bexda hemî şasteyê darayî det. Heta bi dest jî em dibînê bi dest jî bes berê xwe dê di çilihê de. Êkîş nuqtê serekî dî vî meşrû'ê wa derê xistî yê yê ku ku hatiye dihête pesenkirin bo çi dolar ma hunde giran bû. Eve eve bi xwe siyaseta hikûmetê ye. Yani ala esas xebîrê quwet iqtisadî yê kom bûyê dê em dînarê îne xwerê ber çi înana dînarî beramberî dolarî dê kemeke zêde ya parey a çunku wextê dolar yê me dolarê me naftê têt mane belê ewê dolarê eke me ji benqê parê Iraqî pitir êxist mane ratibê Iraqî bi çi parê me ye parê me ye înan berê xwedê dê çend pare zêde cerekodî aha dê tesdîda neqsa ratiba hemî hête kirin. Îden vî haletî de ku tu dolarê giran key parê xwe bişkênî de tu tezdîda çi bikey? Ya ratiba bikey. Di vê rê de te çi dikê? Te qîmeta ew dî te şikan. Ya parê xwe. Siyaseta ev siyasete bo Iraqê siyaseteka faşil e. Yanî dewleteka îtîmadê dide ser îstîhlaka derve û îstîradê çênabît xutbeka wisa biket. Xutbeka metirsîye dê barê hewlatî sêqat giran ket. Êkêş wî. Berê em em bêne vê nuqtê tewzîh keyin. Nuqte ku dijî hey penabirin bo deynê derve. Ku eve jî bargiraneyeke pitir dê dola pareyê şikênî din. Û pitir tişta dê giran ketin. Ya ya ji xala şemdî yanî girîngtirê eke tu va hestî xwe tu tu pena bo deynî bey. Û ya duwê tu ew diyê çi bijnê dînarê xwe jî bişkînî beramberî dolarê. Û ya şemî hemiya girîngtirê Meşrû'ê îslahê de ye ku wa dê dest havêne ku di ji qeyrana aborî xilas bin. Yê çi gotî? Yê gotê tu vî ew dermale ye em bêjîm kurdî dermale mixesisat û ev tiştê tu wê rêjayeke tu bînî tu komkey lêk dey gel vê parça şikestinê ya dikevîte di qîmeta dînarî de ku di tesîratê tu ser hewlatî çêbin ev e pêyve komkey menayê ev salê tê de moçê fermanberê Iraqî dê bide 50 sedê. Yanî mena wê Porê wî ji ber birî bû 50 sedê. Bêyî ku ew zecê îlamî çêket, bêyî ku kesek wisa pê bihesîtin û dê di vî haletî de menayê her heyvê dê 50 yanî nîv ratibî dide dide wan. Yê milyûnek wergir dê 500 wergir. Ya duwê, çi emel heye ku ev bû çê bî. Ew pore eslan ê 50 sedê ew ê ku di cihê te kuştin, ew hema çû û çû nabite deyn û çi tişt. Êdî hema ew kes jê mehrûm bû. Hema ratibê te hat bû hinde û xilas. A, gel wa deyna tu heta vî şêweyê, heta yanî teweqaetê min di berê xwe de jî. Heta ev nîva salatê jî sîka gazê dê her vî astî gelek bilind nabîtin. Yanî eke dîmahiya 21 ew jî ew eke hat û çû mesela kufî daye û ev liqahê wê yanî ser alemê hemiyê girt û necahet îna çi ew dît red fi'lê ser ser neçêbûn îhtîmal sîk careka dî Ew dî bî gaz bilind bîtin pîçek bû bû tawîz bîtin. Bes gel vê çendê jî. Yani eke tu berê xwe bideyê deynê te ew ê ku tu qert key benka duwelî. Şirota ser te ferat ket êkê şo ew e ku tu va dermana kêm key. Ya duwê jî eke hat û çû ma demê wê de tu neşê tawîz ket tu vê tu manayê çi key tu faydeyê wê dê zîde key. Rast. Ya îma tu cayê ku dê qert key yani îhtîmala de gelekî mezin e hey. Eke hat û çû. Vî şêweyê tesdîda vî deynî nehate kirin manê cayê ku deyn kire ve eke hat neşê ratibê yê teyva tê bide dibe. Ê di vî haletî de manayê dewletekê ya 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 întacê wê daxilî bû ev xutwe ev pêngave dihîne ser wê ku me vê berî vê gavê hêla eve manayê di çi de ket îhtîmala îstîfada dewletekê ket wekî Sînê. Yani her bexdê bo çi hemî gava pareyê beramberî dolarî wena ket bilind bîtin. Çimku eve faydê wê detin çimku întacê wê sinaî her dê erzan rastî dibite minafesê întacê alemî. Îden kes neşêtin nefsî bîdaîş edekî dî bikirîtin eke eke sînê hebît. Ber çi? Çimku beş kandina parê xwe welê ketin tiştnî wî gelek erzan bîtin sîka elemî de wisa seyterê ser sîka elemê hingî diketin. Tirkî meselen gel şikestina waz'ê wê vê gavê ew ê bi xwe jî ya ya muhafizê hindike ku hêşta bila her ev dî wê şikestî bîtin. Ber çi? Çimku bi wê geşekirina sîka xwe ketin sîka we sîkeka întacî ye yanî bîdaê daxilî ye hey çê diketin. Meamila mesane û îstîsmaratê tê de hey. Di vê de eke welê neke dê tişt kevîte serêk naçît. Vî haletê welê hatê tiştî we erzan kev alem ya çîtin herekat sîkê geleka geşe diketin di vê de. Belê eve hemî gava çimku şikestin ya xirab nîne bes bo Iraqê geleka xirab e. Tu va deyna bikey te çi rastî nebî destê xwe pave ev diya Parê xwe ihtiyat. A û ya duwê hemî îstîhlakê te tu yê umla sab e yanî tu dê Parê çi xwe wisa parê xwe dê bişkînî. a tu bi xwe dê parê umla umla sab em bêjîn umla ecnebî tu bi xwe dê çi kirî te tişta bînî ji derve. Manayê nayê te daxilî de. Ew dewletê dê wê siyasetê xwe bi xir parê alemî hemî new'etê te benkê tu yê de. Vêrê de eve hemî bite çi tiştî harîkarê sîkawa keto û pare destî de ihtiyata hê yê zêde neksatê di iqtîsadî qewî jî ew dî nakin tesîra lê nakin. Bes ya Iraqî dê zarbeka mezin lê ket dê çi lê kete? Madem tu he pareyê dolarê kirî dê ji ku dolar giran bîte be. Manê eke benka duwelî wekî berî vê govê ma yanê 1190 yanî em bêne 119 bû wek resmî. Bes heta vê govê te yî teyê kişma 119 dolar hemî go 23 24 Bîsta wê ve. Belçi ew ferqiyê çi ye? Ew ferqiyê hindî ye ku te Tu neşî îstîfadeyê jê biketin ev ev ew diye tê te Yê wê muamelê ba wata te kirin. A a muamele te kirin. Belê. Ya me beş kestinê û tu întacê daxilî nîne tu dê çi deketin? Tu dê mecbûrî dê he dê dolarekî dê dolar hêşta giran bîtin dê îhtîmalek tewequate ku dê bi 145 bît îhtîmal biçe 170 û heta 200 jî biçe. Ew 145 bît wekû bank teamulê digel ket bes wekû dî sîkê îstîfade û teamul tê dest bo gorînê. Û îhtîmale tu neşî bi zivrî nebe. Rast. Ê vî haletî de Eke em bo Herêma Kurdistanê te sohbet ser wê çendî bû. Ew em çîn ben beynê bes ha îda biçîn û ha îda biçîn û ha îda biçîn û bes ez rast e berî vê gavê hel ew e çimku pêngavê di me ser astê Îtîfaq digel Bexda bû. E yanî Bes piştî wez'a holê hatiye he. Siyasetê me siyasetê duwelî û eqlîmî bes karînana me bo mesalehê xwe ye micidnînî gel me wextê em ji Bexda vekirîn an jî bûne harîkarê tindê ev eke çû destê Tirkî de Tirkî careka dî ya lê zivrî te virke îtîfaqata gel Bexda diketin. Û duwelî jî yanî wek teamulê gel qanûnê ketin. Qanûn jî selahiyeta merkezî teamulatê tîcarî û elaqatê ji derve nate herêma. Eve jî êkî ji rêgiran e ku tu neşêyî berdewamiyê bide siyasetê xwe ku tu her ser wî nematî bûye berî vê gavê ji bilî îstîxlalkirinê û ji bilî fesada ku em bêjin. Ya noqta serekî jî di vê de fesad ne mesela fesad Herêma Kurdistanê eke gote bes vê gavê. Behsê fesada Iraqê kirin ku yekî ji naqata jî divê em baş hizirê bikin. Giring e. Kontrola ehzabê yê şîî ser hemî çemkê yê jiyanê Iraqê bi taybet yê parey, iqtisadî, mesarifa bigire. Aha ew kêlgê neftî ew cihê Ew dua destê xwe dane ser. Yê dane ser yê girêdayî bi sinûrê Sûriyê ve û yê Tirkî yê çe yê wêreheve yê Kuweytê ve û yê Îranê be, eger vê gavê wext nîne ez bi tefasîla behs bikim tu dê ecêbgirî bî dibêjî çi rêka tu vî em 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 xwe nêzîkî Bexda nekî nebe. Bes muşkîla me, kêşa me di me xwe re ye. Wextê tu çi te bedî nebî, te çi hel nebît, ev rûke çi rêkeftin te nebîtin û çi îrade nebîtin ku tu îslaheka daxilî bikey, tu bi xwe stratejiyekê danî ya cuda ji Bexda ku tu ça xwe qurtal key û rêk hebûye û ya hey jî ku tu xwe qurtal key bêyî tu gelê mihtaciyê bikey. Bes wextê îrade nebît û rêkeftin nebîtin. Heykê heykê leyenekê yanî tenazula bû lê leyenê dî neketin tebîî me mecbûr ket gel wê ketina Bexda bîne bere Bexda ku me helketin me pêk bînîtin. Ev ev kêşa serekî ye divê de. Eke heta vê gavê jî ez bo te bes mîsalekî ji ser gendeliyeke basît a nêzîkî me ya ya Iraqê bikim û îhtîmal e min belgeyê gel xwe neyne ez jî bo te belgeyê jî firê kim. Ka bes nafta Kerkîkê piştî çûye destê Iraqî de ka çi tê de kirin. Hesab ke nafta ya ya Kerkîkê çî te Tirkî heta veke bi îtîfaqa Iraqî û gel Herêma Kurdistanê û mesrefê hemî lê çî sê dolar lê çû. Sê dolar lê çû. Tu zanî vê gavê nafta Kerkîkê ewlan 200 mecmuê 200 a dî tesrîha dî bi şerîka Şîmal dibêjinê ya ya Iraqiyê ku ya serperiştiya firotin û kirîna nafta nafta Kerkîkê diketin 200 me'delê 200 hezar bermîla. Tu zanî çend zivrî te zivrî te şerîkê? Sal. Eva sal tenê. Yê dîxir berze bînin. Ji bilî vê. Teqrîben 70 heta 80 hezar bermîla tanka ya çîtin çi şikil? Berê xedê. Ya bi tanka çîtin te borî hey. Ma dê bû bi tankê firê. Berê xedê. Wî de çawa çît? Ya nisbe wê nisbê firit kine Îranê, şinîka di Îranê ra ya ya yanî ji Îranê ra careka dî ya nefsî hesayt kirind di Besra da careka dî tîne ve. Miedelê serfkirina bes vê pareyê ku tu vêrê defî û careka ji wê hejiyayê girî ku çi mene bû nîne, 13 dolar tê te serfkirin hemî ser Iraqîya hesêbe. Ber çi çi îstîfade li vê dikin? Ew şerîkat ew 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 tankerê çend yê tundek hizban e. Ew uqûdê çi diket gel Îranê çi diketin ew demeka diye. Demeka îdeolojiyê bo hindek ew diya serf kin jê xirekê ji wa de dikevîdin. Wextê li Basra jî bîn bo hindekê dîtirê he. Ev 13 jî bo hindekê dî zivrî te be. Û berê xwe de. Kerkîkê tu şeyî ji bilî wê bo haceta Iraqê ke tu bêjî naftê de ji wê re înê me muhtaciya li xwarê hey bû an jî cihekê dî û Bexda hey. Rast. Boriya naftê li Kerkîkê çîte xwe dûr e. Cihê tasfiyeyê de zanî tişte çêwêrê û çite Bexda bi xwe bêy midaxe yanî bêy quweteke tu serfeke xwe kehrebayî jî lê bikeyî hema wisa ji cû dakî çî. Yanî tu şê li hemî Iraqê bînî û bey tu hez key Basra firoşe hez key here li wêre hev firoşe Tirkî re firoşe bêy mesref çîtin bila 3 dolar lê biçin. Boçî tu vê nakey? Bes be gel hindê jî li Kerkîkê heta çite Bexda ton çiya çîtin? Boriya naçîtin. Her ya bermîla çîtin û careka dî ji bilî bermîla ya cihê neqlê bo yekî ye, şerîka neqilkênê, cihê xezinkênê ya yekî dîtirê ye. Ema heke wisa çi wekî ku cenabê te gotî başe pa eve dê çi kin? Destê we dê vala bît, eve Ez yanî diheqin. eve mîthaleke bo çi dibêjim? Eva ku em bêjin Kerkîkê me teslîm yanî em em ê tewdîne ew dê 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 rê veben û û em siyaseta we dê razî bîn. Pa hesab ke Iraq hemiye kes gote bes bi vêga behsê hudud Tirkî yê Îranê bikem û kêlgê di neftê ka ça teamul gel kiriye. Eke ez bes bûta behsê Basra bikem ya ji hemiya nêzîktirê evroke îtîfaqa ser şerîka ewa Faw ewa ser dê bînayê çêkin. Eke ez bes bûta gendeliyayê bêjim îhtîmal e yanî tu tehemil nekeyî çendî hindî fesada li wêrê çêbî heş ku tu xweş kuçkê tawaya tanîrê de. Bizabit ya wisa ye. Ev ev pêşbîniyeke gelek a xerab e û em ê tê de vêga me yê xwe hove tê de mamosta. Bes çi we kir mamosta em welê bên yanî bû bû em wisa çûyîne destê wa de û şinî ser vî halî re ser vî kuçikî me xwe vê tanîrê nê ew ê razî jî nabin ha yanî em ê dibînîn ka çend em ê xwe bû şitkênîn em çendê xwe tavêne nav malê tu em çendê bêjin îlla dê wisa çêbît û razî jî nabin. Te dîtiye yek xwe li kuçikî pavê de tanîrê û tanîr wî qebîl neke. Muşkile ew bêminet in. Bo çi bêminet in? Ewlen waqi'ê Kurdistanî ew zanin nakevîte bin bin destê tu xwe heşku wa vê tu şiklî. Ev ey. Heke xwe gendeliyê jî bike. Yani her rêkê tewafuqat e. Çunke ew zan hemî gava muadila Iraqî û ya Kurdistanî muadilatê mabeyna hizba bûye. Çi ca muadileka dî destûr û yasayê bi diristayî teamul gel nehate kirin. Hema hate ev tişte jî hema hate rêkxistin wek qanûn wek destûr ji destê temiya derdikevîte. Ev jî noqteka serekî ye di vê de. Bes bêminetî eva nuqta êkî ye ya ya Bexda ya duê mesela hilbijartinan e. Ya di jî Bexda an jî Iraq wextê em bêjîn tivî em ne berê xwe deynê wextê bînê Iraq ke ennew hikûmeteke an desthilateke an êk cih mercî'ê biryarê ye. Vê jî hevrikiya belî vê gama gotê de heke bi te behsê wa keyn ka ça hekî ji wa seytara ser ew diya fesada wê rêkxirekî kiriye. A wasa hevrikî jî wa jî hekî hisa xwe an jî Rêka xwe ji rêkeftina Herêma Kurdistanê Ev fesadeş întacê hevrikiyê çê bû? Întacê hevrikiyê ye tebîî. Yanî întîqama ji êkodu û givaştina ser êkodu destkeftiya bînin bo musteqbelî de. Yanî gelekê ji Ew pê bi hêz bî. Yanî vê gava gelekê ji wan vêtin ku de Kurd pitir çi gelo rêkevîtin bo întîqamat. Rast. Ya ji hemiya girîngtirê ye. Ez ê her vê nuqtê bêjim. Di eqliyeta şerqî de bi taybet ya Tirk û Îran û Ereba de her pêngaveka pêta havêtin Ji layenekê, şexsekê an hizbekê an hikûmetekê ku berev maf dana miletê Kurd de an jî tehawanê tê de biketin a an jî gel nerm bîtin yanî tê te hesêb kên ji xala xala xiyanetê de. Û ew mirov an ew hizb dê dê şe'biyeta xwe ji dest detin. Dê tesîreke mezin neke. Ev e ew êşeke nefsiyet vî mujtemîî de em gel jiyayne û em gelek îhsasê pê dikin. Hilbijartin yê tirêkê de înan çi hizbêt Iraqî Neşin Surusu, bin vê dibêjin, bes kesê ji wan neşîtin tebeniya rêkeftina Herêma Kurdistanê û Bexda biketin, tirsîtin hilbijartir dihên. û zarîbê bidetin ser ser vê axivnê û ew layenê dî hizbê dî bênê eve xiyanetê diketin û eve ya ya malê Iraqî teslîmî Kurdistanê ke taybet jî ewa şiya îlama teswîra Herêma Kurdistanê dikin ku hema bes ew gendeliya li wê de heye heş ku Iraqê çi gendelî nîne û heş ku Kurdistan hema yanî yanî kê çi tiştê di îdarekirina dewletê nayê û çi cihê barî nîne û hemî hemî fesad e di wê de ew ê şiya vê tewzîf bikin jî. Gel cizekî heqîqetê di vê de em neşêne bil muqabil wextê şerê gel Bexda bike em ser vî me jî ev e kiribûye. Kar bikin belê. Wextê em gel qenawatê ew ê erebî yê yê Bexda yê ereba gel paxvên çi daxilî çi derve yanî em nefsî vê ruhiyetê neçûnê. Ev e jî êkê aloziyê Ew wisa yê kar kirî. Lawazê gelekê mezin ku te vêga gotî boçî em neşên an em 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 çi bikin eke xwe heta hinde bêjîn êkê ji we ew me rêkeftineka ê girtî nîne. Me bîr û boçûn û stratejeke muwehed nîne ka em çi bikin. Ez wê pisyarê dikim mamosta yanî çi cara ku Bexda herekeyek li beramberî Herêma Kurdistanê kir serkirdeyên Kurdî hizbên mezinên Kurdistanê dê çi bo xelkê xwe diyar kin beyannameyekê derêxin Ev e Bexda xencerek li pişta me da, ev e Bexda careka dî ev xiyanete kir, ev e Bexda careka dî viya xelkê Kurdistanê birsî ket. Erê Bexda viya e birsî ket? Yan jî eql nezanîna hewe û ne rêkeftina hewe di gel êk û du we kir ku ev rûke jî Bexda bi xwe wê bi delî ve bînîtin ew xencera hîn bêjin li pişta we bidetin. Kak Bibir, Xwedê yanî heke em baş bere xwe dine şer'ê erebî, taybet ya iraqî. Tu boye key yanî dengê Bexd yanî erebî taybet iraqî Yanî geşte wî astî hema bi serahetî bijîne baba herin hîn xwe birê bibin. Yanî eslan çi muşkîle gel me nîne di vê de çi Ku tu kurdî an tu kî? E bes bes bala xwe ji me veke. Heta geşte wî rad de yanî gelekê ji wa yanî ser vê şokê em seraheten yê ser qenata. Rast e çi ew diye ku biryareka resmî û çi ew diya nîne bes tu zanî madem şara geşte wî astî û hizb nîwa menoyê ew ew wekî berê de ew girîngî pê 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 nadan wî şiklî nîne. Taybet çimku ev rike Yanî pitir girêdanê abir li dewle em bêne yanî ya abir ra niştîmaniyê pitir ya peyda peyda bû li Iraqê de pitir girêdana Iraqî meseleka taîfî gel Îranê û meseleka erebî gel gel ereba ev pitir ya xwe ya seytere ser ser zihniyeta şari'ê Iraqî kirî ber vê çendê ê girtina niştîmanî bi wî astî nîne îlla eke meqsed pê tewzîf nebît. Zor baş e. Mamosta, wextê ku hikûmetek navê wê hikûmeta Herêma Kurdistanê bît, biçîtin hosa xwe pavêjîte ber pêt hikûmetekê navê wê hikûmeta Bexda bîtin. Ev e nabêjîte xelkî ku êdî ez neşêm hewe bi xwe dan kem, bila hikûmeta Bexda hewe bi xwe dan ket. Ev e rî bi rî nîne, yanî bêjte xelkî vêga vê ez neşêm hewe bi xwe dan kem. Heke ez şiyabim hewe bi xwe dan kem, wekî cenabê te gotî, Bexda bişte te bi xwe re xwedê bes hîn herin. Bala xwe li me veken. Ew ê hewe bû hewe li xwe mesref ken, neyêne def me. Me nîne bideyne we hîn bi xwe bi xwe dan ken. Dê çend delîvê xweş ket ku sibahî destekê dî yê mezin vê peyva ku me gotî diristahî bikete serê xelkî de û ser hikûmeta Herêma Kurdistanê mezin rawestîtin. Yanî muşkîla me yanî wextê em behsê rêxistina Herêma Kurdistanê kin he hesab ke ji notê heta vê gavê. Belkî ev tesmiyat û mustelahat dewle û demokratiyet û ev tişte em behs jê bikeyn manayê heyikê ji wê dî çarçovê di xwe de heke tu berê xwe dê wek îtar teamulê bilkey belkî tu vê pisyarê bikey û tu hikûmetekê an cihedekê berpirs ketin ji va va ku bijin pêngav havêtin an neşiyanê an jî an jî şiyanê tu yê tu bi wê hisêb key bi wê vebigirî. Bes dîtina min tu pê tiviye em serîh bin gel nefsa xwe. Heta vê gavê îhtîmala wek şikl wek îtar nav eve bîtin bes wek kir kiryar wek fiil hêşta heta vê gavê Herêma Kurdistanê çarçovêt du îdareyê û heman wext de serkêş û û meslehet û û pitir quwet û hêza hizbatî ya zala ser va hemî mustelahatê em kar tînîn an em teamulê dikin an em kîne rêkê bo rêvebirina Herêma Kurdistanê. Ber vê çendê dîtina min yanî em em diristayî deqîq nabîn wextê bêjinî ev hikûmet e. Dirist. Yanî em deqîq nabîn an bîn em ev ev şexsî he şexsî he sebebê wî. Ji bilî hindê ku ev tiştê hate kirin tiştekê terakumî ye êk ya Serê kom bûy. A ya duwê jî ev kesê ser hukimraniyetê û an ew ewê ew wezareta hikûmeta pêk hatî selahiyatê mutleq nîn ku şêtin ser hemî herêma Kurdistanê biketin. Çi şexsê bîtin. Çimku hemî gava selahiyatê tê cuzî ne. Yanî Waqi'ê me wesayê çêbûye. Şêt li vî rexî karekî biketin em ê bêjîn zona zer û zona kesk e. Yanî ev e. Sedê yanî yanî ya dîtirê eke bi razîbûna. Desthilata bi taybet ya îdariya mehelî ya wî wîlayê nebîtin. Yanî her her eslan ev biryarê di vê hikûmetê çi hedan na naçîte wê wê eke bi razîbûn nebît. Îtîfaq nebîtin. Waqî me em hemiyê meha jî ye ku çanê bîtin. Ya ya çanê ya berevkî veçîn. Îden vî waqîekê wisa da pê tevî em mesela hindê neaxivîn an jî em qezan pê çêx pê pêtir em do deqîq bîn da pêtir eke me vê çarekê nê bikeyn ya kêşê em ne we bêjîn boçî partî û êkedî bi derece ol e. Û goran, Boçî ev hesê hizbe ku çiko ev ke yê hikûmetê bi rê ve ben, selahiyatêt eskerî weko di jî te yêt hey, yêt yêt qanûnî jî te yêt hey, boçî eve rêk nakevin? Boçî eve va çi bedîl heye, wa çi rêkê dîhtirê heye, boçî xîlafat yanî bîr û boçûnê cida hene, çi teamulkirina gel Bexda, çi bi rê ve birina ew dî karê karê hikûmetê an jî karnamayê ya yekî ya meşrû'ê xwe bi taybet ya ku em berê xwe bideyne eke bi deqîq eke bi deqîq mesela karnama ya ku mesela îslahê ewa ku hatê kirin ku ya berî vê gavê jî min min behsên dê çaksazî kirî yanî wa biriye perlemanê teswîd me'nayê miletê hemî teswîda ser vê kirî eke bes selahiyat û şiyanê diristayî vê hikûmetê hebûne bes mesela dahatiya Dahatiyê daxiliyê Herêma Kurdistanê ew sinûrê tu yê û derwazê tu wa û mesela teamulkirina uqûdê şerîkata çi şerîket nefte bin çi şerîkatê dîtirê yê di berhem îranê û îstîsmar û û ev gendaliya di vê vê çendê de bête kirin ez sîn dixwim ku ku muşkîla Herêma Kurdistanê qeyrana aborî naçê bîtin û dê jê xilas bê bêy mihtacî Bexda bîtin. Bes wextê ev îrade nebît û ev rêkeftina bi diristayî mobeyna Ev hizbe rêk nekevin dê halê me ev hebît. Em dê her wisa bîn, ber hindê em dê hem mihtacî Bexda bîn, hezkey bila netîce çi bît. Bedîlê Bexda çi ye? Vê gavê em ê bêjîn hikûmeta herêmê digel Bexda rêk nekeft. Baş e hikûmeta herêma Kurdistanê çi bedîl heye? Dê bi çi rî şêtin xelkê xwe xudan ket? Dê çawa şêtin muwaciha vî xelkî ket? Ev serkirde dê hêne ser şaşeyên TVya dê çi bêjine vî xelkî? Erê dê bêjinê hema herin me hîn aza kirin bi xwe bijîn yan jî dê bêjinê her sîh roja carekê mûçeyek yan rib'e mûçeyek yan dê ev kar û bare hêne bi rê ve birin. Yanî ev xwe geleka bi zehmet e ku rê nekevin. Her çend geleka bi zehmet e jî bi rê bikevin jî. Bes mesela rêkeftinê ne bes terefê me bi tenê de ye. Yanî rast e Bexda gelek xwe xwe giran ket îstîqlala Heta layanê şîeyê hey heta ser hestî digel vê rêkeftinê nîne mesela. Yanî yanî ew dê hey bes dîmahiyê ew xwedanê di biryara Iraqî ne bes yê girêdaya bi Iraqê ve. Dê hête cêbecêkirin wekû herfî yan ne? A ya ne nuqta muhîm vêrê de ew e. Mesela ku hêlana Herêma Kurdistanê pîveyê ve jî ev e qerara ku gelek bi zehmet e bo Bexda. Çimku hêlana Bexda bo mesîrê wê êkê ji pêngavan e. Ne bes metirsî bo Iraqê çêdibîtin, ê girtina Iraqê çêdibîtin, metirsî bo Îranê çêdibît, bo Tirkî çêdibît, dire êce êk. Ev di vê de pitir ew leyen ew ê ku harîkarê Herêma Kurdistanê ku bi serbixwe ve bîn pitir ev ê te ara da. Ev nuqta serekî ye. Ya duê ji mujtemeyê duwelî wenaketin Herêma Kurdistanê bigihîte wî astî de Ku heke hat û çû Bexda hema îcaatî pêlît bo mesîrê wê, rêka lê bigirîtin heceta qanûnê ku tu federaliyê bo te tel Tirkî pêlît wana ke tu tîcaretê bikey û tu berdewam yê bideyê, wana ke tu gel şerîkata kar bikey û şikiyata li wa ewdiya biket û heman wexit da jî rêkeftinê gel te neketin. Hecetê te heyî û mesela fesadê her tiştekî heyî, eku me gotî li nîwê jî fesad heyî pitir e û hemî ewdiyên alnimê duwelî jî zan vê çendê. Vî haletî de metirsiyeke gelek mezin e hey ku Îtîhad Ewropî û heta Amerîka jî biryarekî bo Herêma Kurdistanê det û teatuf gel çê bîtin ku bide harîkar mastîrê wê pitir biryara xwe werbigirîn. Ber vê çendê dîtina min yanî ew wê pêngavê nahavêjin. Bes ya ya dîtirî mabeyna vê û vê çi ye? Yanî ev hev haleta wisa mînî tu berdewam bîtin. Dîtina min pitir eşka ez berê xwe demê ku waqi'ê Kurdî heke pêk neyên û û pêngavekê navên dê mesela du îdareyê pitir berqerar bîtin. Yanî mesela Hevlêrê û mesela Silêmaniyê dê mesîrê we cida bin bo çarekirina kêşa wê. Îhtîmal gelekê mezin jî çîret hindî de hikûmeteka şeklî her wisa pêlin bes tu emuq de hema heykê îdara xwe ya kamil ew ev parê mewazifê xwe bidetin û îdara xwe biketin û yê dijî îradara xwe biket yê dijî heta rêkeftinekê ser warîdatê ey muşterek. Çimkû girêdaya bi uqûdê dî ve muşkile yanî na na efsane heye. Yanî uquda duwelî ve ne, yê tirê ve teamulê çawa gel bikin, ev e tu vê rêkeftineke û dî bû vê bide kirin. Mamosta heval dibêjin dem hinde bes min vêt ez vê pisyarê dîmayê her guhînime cenabê te. Seredana Kazimî bo Bex bo Tirkiya di vî demê wisa hestiyar de. Çawa hestiyar? Çinku wefdê Kurdî li Bexda ye û heta vê gavê behs behsê wa 50 salê îtîfaqê ye digel Tirkiya yê nagehine ser çi rêkeftina. Çûna Kazimî bo Tirkiya di vî demî de çi radigehînîtin? Yanî pê tivî em bizanî wextê Serokek çî bû cihek tekê ne manaya ew ew çûyê dixir îtîfaqa ketin. Aslan ew îtîfaqa ew proj ew meşarî'êt ku diçite wêrê bes çûnayî bes ew e hindek xalê biçîkêt mayî bes dê tewqî kin piştî. Yanî wesayî ne şikan berê xwe bideynê he ev roket îlameka ser tax wî ta dê çî to kit ew kit ew kit ev tişte hemî nîne. Ev tişte hemî heta radekê ew zan selahiyet heyke ji wa şiyanêt wa heta çi rade ê ku dotgehin berê hingî mufawazatê berdewam yanî Yêt hebûn. Ev e tenê bo hindê ye ku ev e dîmayîk e. Berê hingî ev tişte hemî yêt hatiye kirin yêt wayê tatî yêt wayê tatî çi bi telefona çi rêkeftin û ê ku dodîtinê bin wasey wezîra wextê bi xêr terîqe lijna yanî ev tişte hemî dîmayê ne ev e. Heta Herêma Kurdistanê mutele ser cizê mezin yanî hemî teqrîben Cizê serekî. Ema çûna Kazimî jî berî ngîrî yanî her ev telebe hebû ku biçîtin. Bes rast e cizekê girêdaya pendê ve çimku safeqat an jî cizekê nerêkeftinê an jî Yê vî şandî digel Bexda her eve ye. E yanî rêka wê wê êkê ji we ew e heqîqet ew parê ya ya naftê çiya di wê de mesela şikiyata Iraqê li Tirkî yanî îttîham kî bi dizîna naftê wextê wextê DAIŞ'ê de ku teamul gel Herêma Kurdistanê kirî heman wexit de ev sefaqat û ev uqûde ka eslê wê diristayê çan e yanî pê tivê wê razî ke çimku Herêma Kurdistanê neşê biryarekê bidet ev ne bes Herêma Kurdistanê wase her dewleta ka bît wextê îtîfaqê gel dewletekê diyetiya mulzeme wî muddeyî. Duweliyen neşêtin eke dê mehkema duwelî dê şikiyatê lê ke dê xeramat kevne ser. Ber vê çendê Bexda mecbûr e vê çendê biketin û zanî selahiyatê Kurdistanê danînin. Ev e nuqta serekî ye û dibite eger hindê ku mufawazatê di mabeyna Herêma Kurdistanê Bexda jî sanayî tê lê bê. Înşallah. Mamosta demê min hinde her çende min vîya ez pitir gel cana bite miheqeqet bes bira der bêjin dem hinde. Mewzû gelekî dirêj e. Zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Zor spas. Guhdar û bînerên berê supas bo hewe ku hîn jî guhdar û bînerên me bûn. Kerema xwe heger xwe dem hêlayîne sax di xelekên bê jî de bîner û guhdarên me bin dê me mezin kin. Zor zor supas bo hewe.